Bû demê çend salan e li pitiriya gerekên senterê qezaya Akirê arîşa kêmiya avê heye. Bi radeyekî ku her du rojan carekê bi tenê du demjimêrên avê li ser welatiyan dihêne dabeşkirin. Welatî jî bêzariya xwe li hemberî vê rewşê diyar dikin. Ez weko hawletekî devera Akrê, mehela Ronayî, ava me kim e û têra me nake. Gelek malî heyî, mesel gelek aîle ne. Avan têra wan nake, me avê dikerîn. Na wela têra me nake. Quran du roja helekê têt ew ji du saet e. Ew du saetî ji têra me neket. Erê wela lûka me mala dayika min e. Teqrîben 10 nefer in. Ê du saet ev têra wan neket wela. Her ne mala dayika me xir we ton wela. Qeziya avê av rojê rojekê ne yekê têt ew ji saet û nîv a. Ew saet û nîv bêjim hena hêt exrebî hewayê digêrêtin û piştî hingî şenoke me dê bêjîn ema bi xwe mala xwe 20 neferîn. Xwedê yê spêdê ev biçikê sava di lankê de li ber pankê nivîsîne me pênc şeş muberîdeyê hene. Bi Xwedê av niye ku me muberîdê berdeynê. Rêveberê Rêveberiya Ava Akirê radigihînît, arîşa serekiya wan ew ji derê avê ewa li ber destê wan ku têra dabeşkirinê naket bo ser welatiyan û dibêje, Eger projeyê stratîjiya Ava Akirê temam bît, dê arîşa kêmiya avê çareser bît. Mişkîla me ya serekî ew e mesderê ava me hey têra xelkê me naket. Em teker saetê de dîv projeyê stratîjiyê me kir saetê em mihtacî 3000 mukebê tavê ne bo xelkê Akirê. Nûke bi hemî hemî şiyanê dixwe ve em neşên hizar mukebê tavê dabîn bikin bo xelkê Akirê. Mişkîla me ya serekî ew e xelkê me pitiriş Edet sukanê xelkê me ya Akirê gelek pitireş wê kemiya avê ya me hey. Ji ber hindê yanî av têra xelkî naket em mecbûrî meselen du roja carekê em du saeta tewzî avê dene xelkî. Mefrûze me hemî rojê du saet û nîva av daba xelkî. Ve ji ber nebûna mesderê avê em mecbûrîn holê bikeynê. Arîşa kêmiya avê li Akirê her sal li werzê havînê dubare dibîteve. Beşek ji welatiyan jî dibêjin ew ava li ser wan tête dabeşkirin têra wan naket. Lewra gelek caran ew bi neçarî ve bi tankeran avê dikirin. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Akrê.